Bendava Berxwedanê, Bendava Şehîdan ev e zêdetirî mehekê ye ku gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî bajar bi bajar û gund bi gund hemû pêkhate bi hev re tên li ser vê bendavê da ku parastina av, ax û enerjiya xwe bikin û palpişt bin ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Her çendî ku dagirkeriya Tirkiyê bê ser û ber derdora bendavê bombebaran û topebaran jî dike lê hêz, coş, îsrara gelên ku li ser bendavê Bi rihê şerê gelê şoreşgerî îro gel li ser vê bendavê dibêjin, Em ji mirinê mezintir in. Em gelê Bakurê Rojhilatê Sûrî em îro li ser bendava xwe ne, bendava şehîda ku bi navê şehîda hatiye diyarkirin. Me gelek bedêlên giran li vir danîne, em dev jê bernadin hetanî ku em bendava xwe nesînin, em tola şehîdê xwe hilnedin. Bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana YPJ'ê. Bijî berxwedana Qesedê! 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 Heval em hatine vir pêşgirtiya Qesedê û YPK û YPJ'ê bikin. Rastî ev bendav bendava me ye. Em tu carî paş de gavê nema davêjin. Yanî kesê me nî gelek hevalê me, miletê me nizanin çi meniya vê bendavê ille tên bi çavê xwe dibînin. Em jî bi hêvînê hevalê me hemî jî werin û alîkar bin û destê hevala sax be û serkeftin be. Bi hezara egîd kuştin, bê bi hezara egîd çêkin, bi hezara me nîce kuştin, bê bi hezara me nîce çêkin. Ew qasî me bitirsîne em jê natirsin. Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! Em li bendava Tişrînê ne, bendava şehîdan e, bendava qehremaniyê ne, bendava berxwedaniyê ne. Em jî wek gel xwediyê va şervan e, va qehreman e. Em hatine piştgiriya şervanê xwe dikin. Em bêjin ê ku parastina xwe nekê ketina wî misoger e. Em ê li pişta şervanê xwe bin, pişta qehremanê xwe bin heta dawî. Yan em ê jiyan bibin û em ê jiyan bibin. Vê bendava Tişrînê em hatinin piştgiriya zarokê xwe bikin. Em alîkariyê zarokê xwe bin. Em dibêjin ji va dewletê faşîst re bera bela xwe vekin. Zanin ku em ji ser a xwe danakem ku ev qad dinya li me bibî yek. Em bi hevalê xwe re ne, bi şervanê xwe re ne, bi qesedê re ne û em soz didin û em soz didin û em soz didin. Em dibêjin ev gaveke herî pîroz e. û em piştgiriya Qesedê dikin û Qesedê weke dibêje temsîliya me temame dike em tendî dustinkar dikin şermezar dikin va hecamatê Tirkî û erd erda me ye û sed seda me ye û sed ne seda teşne seda şehîda ye seda şehîda ne em li pişt şehîdê xwe ne em li pişt Qeseda xwe ne em tev miletê weke dibêje Şemal Şerqî Sûrî em hemû jî li pişta Qesedê ne em hemû jî weke dibêje zarokê me ne û em in. Em temam jî temsîlçiyê Qesedê ne, em temam jî pişta Qesedê digirin û em ev kesê hatine vê dê em gelekî bi kêfxweş in û em dibînin ne rojek û ne du ne sê bi heyva jî ku em li vê dê vê em hazir in. Em hazir in, em hazir in. Em Qeseda xwe ne û Qeseda me ji me ye. Bijî berxwedana YPG'ê!